والحصل هر خلقك زنجيرا پیغمبران هدایتکار و مبارک خویابون و ظهورا مزنا ما حضرت محمد مصطفى قوك رحم جبو عالم هاتي شاندن مزگینی که اقبال و سعادت بو dümayı که دا نورا چول بنده بين صد حوت و اك ميلادي دازده ربوع الأول سبيها دوشنبه دا بري روج دركوا پیابو هات عالم ظهور و شهوده دبر پسیرا زواج عبدالله و آمینه دا شرف دا هر زمان و هر مکان بظهور خویابون آویرا رحمه خوده لو عالمه هات جوش زده بو سبهو ایواران رنگی خو گوهراندن حست قربون پیو صحبت و لذت فرح بون هر تشته معنیه کی جدا لطیفه کی جدا قزنج کر پت هجیانو بسر ارد دا کتن جباجار کسرایان مدائن دا قصر و سارایان دا ستونین کلا درزن کلا ساوی دا آوزم ظلمه دا چکیه قلب و دل جفیز و برکت تجبون و برکت قائنات همو یعنی همو زمانو همو مکانو دار برخو حضرت پیغمبر دیرود و سلاوین خدا لیبن اوکو تمام فاضلتان دا خو دکم کربو هکه نهات با شرف ندابا دنیای انسانیت دا حتی قیامت دا نو ظلم و وحشت دا بماین ضعیف هر دی دا من دست خورتان اسیر و دل بمانا هفکشی او موازنه دا دله خرابان دا خراب ببونه دنیا جدا ببوی دنیایا ظالم و خورتان شاعر اورش چه خوش دلال ifade kiriye Ya Resulallah heke tu nehat baye dünyayê gulbel nedibûn bilbilan nedixûnan nav ji adem ra meçhûl diman dostê mezin Hek Teala Mevlana Celaleddin Rûmî evek u di temamê emrê Xuda singê vate daye dostê mezina Hek Teala Mevlana Celaleddin Rûmî evek u dema temamê emrê Xudê singê xû daye ber çîla û janan ku nayên eql û xeyalê behsa ve zarûretê dike divî em ji bo hatina Resûlallah dîrûd û silavên Xuda lêbin evî ku put şikandin adalet li ser erdê belav kir û zulm ji singan rakir hest bi nîmet û kerema bikin û merama xwe ji wiha îfade dike Hazretê Musa hinek ahkam anî bûn Hazretê Davud bi duayan ji Xudê Teala münacetên pir bû mirûwekê mumtaz Hazretê İsa hatibû şandin ji bo mekarîmê exlaq û zuhdê li mirûwan hin bike Peygamberê İslamê Hazretê Muhammed Mustafa dîrûd û silavên Xuda lêbin ji temamê wan xesletan anîne ehkam eşker kirîne ve nefis tezkiye kir û bi dilekê berreq duakirinê ji Xudê Teala li mirûwên hin kir ve exlaqê ji hema exlaqên xweş da zanîn û bi jiyana xwe ve exlaqê jî hemû exlaqan xweştir da zanîn û bi jiyana xwe jî ji bo vê exlaqê xweş bû nimûne wê tevsiye li mirûwan kir got divê ew bi dinyayê xapîn û neyan xepandin bi kurtasî wê temamê selahiyet û wezîfeyan hemû pêxemberan de xwe da kom kirine
عسالتها نسب و أدب و سعادته جمال و كمال تودبي كومببن وی 40 ساڵان ژیانە خود ناو جیواکێکی جاهیل و نەزانان درابڕاند. ئەو وەک دەوڵەمەندێک زلامێکی دەوڵەتێ ڤائیزێک و خەتیبێک نەدی هات زانین. ji xwe tu jê behs neke ku ew serdarekî mezin e, lêbelê ew her serbaz û leşkerekekî ji razî ji me'rûf û naskirî bû. Lêbelê 40 saliya wê ji bo ensaniyetê bixwala xerçerk û rojhereke. Lêbelê 40 saliya wê ji bo ensaniyetê bû xala werçerx û rojbuherkê. Beriya vê çaxê ji vê hîç nehatibû bihîstin û sehkirin ku vê got behsa serpahatiya milletên borî. Tarîxa pêxemberan roja qiyametê da cennet û cehennem kirîbe. Lêbelê ew da halê şexsa xwe tinê da di nav jiyan û heyatekî ulvê exlaqekî bilind bû. Lêbelê çi dema ew bi erq û wezîfekê îlahî ji şikefta hîrayê veqeriya bû, ew bi temamî guherî bû. Çi dema vê dest bikir teblîğê, temamê Erebîstanê naw, xewf, tirs û şaşma matbayanê dabû. Belageta vî ya xarîqul'ade xîtabeta vê her wekî sihrê ew bi xwe ya giradibîn. Vîsan tesîrekê zêde levan kiribû. Êdî pêşpazî û müsabeqayan şîir, edebiyat û vî jî belagat fesaheta sıfır bûn. Ji piştî vê êdî şîîretê şaîrekê ku di pêşbirkê qezenc kirî bû, divarê Kabe nehat teleqandin. Bê vî avayê enanê û kevnepûşkiya, bi vî avayê enanê û kevneşûpiyekê ku jî 100 salan vedî hat tevlî tarîxê bû. Ev yek çîqedar di mijara agahiyên teorîk û tecrûbeyên pratîkê da pêpêşkevê evê hê behtiyar heqîqetê Muhammed fehm bike. Bi vî avayî pêxemberê Xuda dîrut û silavên Xuda lêbin. Digel hemû şert û mecran menfî û neyanî ji kariyê da tarîxa beşeriyetê da şûreş û înqilaba mezintirin bêne meydanê. Vîkariya zaliman ji hûlê rake û daviyê li rûndik û hestiran mazlûman bîne. Destên mübarek em vî jî bû pora seviyan bûne şeh. Bi tirêjan vê yên heviya dil û qelb ji kûl û xebend xilas bûn. Pêxemberê me Muhammed Mustafa pir law îfade kiriye. Ez hatime şandîn ji bo exlaqê xweş temam bikim. Dîsa wê ji malê dinyayê ti mîrasek li pê pêxemberê nebûye. Lêbelê vê wek çêtirin mîras li pê xwe li mirovatiyê ra exlaqê xweş, şexsiyetekî baş li zêde kiriye. Pêxemberê me Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ez hatime şandin ji bo exlaqê xweş temam dikim. Dîsa wê ji malê dinyayê da mîrasek li pê xwe nehiştiye ku hejad û weraqîdîkirin û behskirin. Lêbelê wê wek çêtirin mîras li pê xwe ji mirovatiyê ra exlaqekî xweş, şexsiyetekî baş li zêde kiri.
حضرت محمد مصطفى usve-i hasene minnak û nimûne-i pak wekî gotina